Rabîta Efrînê me ku daxuyanî me da ji bo hîsarê li ser Helebê û Şehbayê hatî çêkirin. Rastî em vê tişt em rexne û şermezar dikin. Ev tiştekî ne însanî ye. Ji bo însanê di wir de mane ew kesê ji Efrînê tehcîr bûne ji malê xwe ji warê xwe dest ji derketine li Efrînê bi cû war bûne. Di vê vê zehmetiyê de di vê yanî sermê de di vê ayê de ji rixmî wê heta niha li wir de li ber xwe didin ji bo hêviyê wan vegera Efrînê ye nêzîka Efrînê ji ber wê jî li wir jî bûne miletekî yanî miletekî ji ji Efrîn yanî ji Sûriyê xelkê Sûriyê erê îro Kurdê Efrînê ne ji Efrînê derketin û derê yanî bi rastî pir zehmetiyê dikişînin li Şehbayê tedî sar e serma ye heya niha wekû Firqê çarê rê girtîne heta niha neyêlin mazû derbas bê, mewad derbas bê, derman derbasî û derê bê. Tedî çadir û xeym pir yanî wed'ê wan pir zehmet e. Serma, nexweşî yanî yanî ew mirin çêdibê, her tiştek çêdibê. Tedî di medrese de niha medrese di yanî telîmê herî esas e îro medrese hatine girtin ji bo çi? Ji bo mazûtê. Di misteşfa de derman nîne yanî pir zehmet e wed'ê wan a kal û pîr. Di bin wê çadirna de li ber wê sermê li ber yanî ev tiştekî yanî însanî ye.